Cinêfa 80 heger çê bibe sibe dusbe tişta tê bê axaftin ne ser rewşa Kurdî ye û pirê cara jî ji dema Cinêfa dudwa çêbûye heta niha tiştê li Cinêfê heta niha gelek gav nehatine avêtin. Tiştê li Cinêfê çêbûbin gelek melefatê ser rewşa Sûrî tevayî hene. Yanî qonaxa veguhestinê heye, destûr hene, kongira niştimanî heye, hilbijartin heye, ev meselana tên danîn. Heger behsa doza Kurdî bê kirin, çareserkirina mesela Kurdî bê kirin, bêhtir ew ê di tefasîlê dema veguhastinê de yan jî di meselê destûrê de wê ew tişt bên axaftin. Îja em bi hêvî ne ev tişt bi zelalî be, ev pirsaya timî tê kirin. Em dizanin miletê me dilşewat e, dixwaze zanibe wê çi li ser rewşa Kurdî bê gotin. Lê tiştê tenê ke di kongre de bê munaqişekirin wê çareserkirin ji rewşa Sûrî bi tevahî re be, wê destûra Sûrî pêşerojê çawa be, wê bi çi rengî be, wê rengê rejîma pêşerojê çawa be, wê mafê her kesî çawa tê dibê parastin, wê ev xetê pehn tê dibên danîn, dûr e îja ew lejneyek ji bo destûrê ew çêbibin, wê bi zelalî van tişta meseleyê mafê her pêkhatiyekî çawa çareser bibe. Ji bo pirsa dudwa ji bo hazirbûna me di kongira Riyad di do de çawa serbixwe em çûne, me seredanek ji Erebistana Siûdî re kir berî kongirê bi demek kurt me ji wan xwest du tiştê taybet yek jê Encumena Niştimanî Kurdî bê bê xwastin wek nûnertiya Kurda ya dijwar jî beyana xîtamî gi derkeve yan jî dîkomentê ji kongirê derkevin mafê miletê Kurd tê de bê parastin. Ewan bi zelalî ji me re got, me jî dema serdana xwe de jî ji xelkê xwe re gotin, kesê bên vexwandin ew ê gi di biryara navnetewî ya 225 4 de pêkhatiyê destaya bilind ya Riyad 1 û minasa Qahira û minasa Mosko de. Wan soz da me ge Encumena Niştimanî Kurdî bê vexwandin wek li ser hebûna wan yê di hundirê îtîlafê de heye hejmarekî dibê xwestin û ewan serokê encumenê û cîgirê serokê encumenê di vê di vê vexwandinê de wek nûnerê Kurda, wek nûnerê Encumena Niştimanî Kurdî em hatin vexwandin û wexta ge destaya bilind jî hat hilbijartin ez û mamosta Fista her du jî em neketine hilbijartinê, em wek gota wek Encumena Niştimanî Kurdî hatine hilbijartin, hatine teyînkirin di vê hejmara 51ê de. Û em ê ser wî rengî kêmtir jî berdewam nekin. Îtîlafê gelek alîkarî şanda me dikir, dixwast jî aniha jî wextê em dozekê dikin dixwazin ge em li ser hesabê wan derbasî tişna bibin. Em jî her dixwazin ke na yanî em wek beşekî ji îtîlafê hene lê divê nûneretiya Encumena Kurdî di hemû muesesatê ji Riyada Dua derkevin, hazir bin wek encumen.